ئارمانجکردنا هێز و میلیسên Îranê li Sûriyê berdewam e. Herî dawî jêderna xwecehî Sûrî eşkere kirin, balafirnena naskirî, baregehên milîsên Îranê li Sûriyê careke din armanc kirin, zirar jî gihandine wan. Îro roja sêşemê Rwangeha Sûriyê ya mafê mirovan ragihand. Balafirna leşkerî nasnameya wan ne naskirî, baregeho hin xalên çekdarên Îranê û milîsên bi ser wan ve li gundewarê bajarê Bokemal yê parêzgeha Dêrazorê li Sûriyê armanc kirin, bê ku navend tu zanyariyan li ser zirarên mirovî û maddî bidexuyanî. Armanckirina hêzên Îranê û milîsên bi ser ve cara di duwan e di meha Eylûnê de tê encamdan, ku Rewhengeha Sûriyê di nehêvê mehê de êrişeke İsraîlê li ser çekdar û baregeh û binkeyên çekan yên Îranê û milîsên bi ser wan ve li bajarê Bokemal û derdora bajêr bilgekir bû. Li gor heman jêderê di encama wê êrîş û bombebarankirnê de lê serheriyek ji navenda İmam Elî devera Kemera Kesk devera pêşesaziyê li gundê li Abbas li nêzî Bokemal û dergehê Sînorî bi Iraqê re hin deverên din zirarên mirovî yên mezin û giran di çekdar û çekên Îranê de hatibûn encamdan. Her girêdayî vê mijarê di hevdeyê Hezêrana 2018 de jî Rewhengeha Sûriyê ya mafê mirovan kuştina 55 çekdarên Îranê û milîsên bi ser wan ve jê regaznamayên nesûrî û hin çekdarên rejima Sûriyê di êrişeke din ya İsraîlê de li ser baregehên hevbeşên Îran û rejima Sûriye û milîsên bi ser wan ve li devera Elhirrî lê gundewarê Bokemal li dawîtirîn goşeya rojhilatî Dêrazorê li ser sînorê Sûriye û Iraqê bilgekir bû. Ji dema ku krîza Sûriyê dest pê kiriye, çekdarên Îranê û milîsên bi ser wan ve li vû tevgerê di nava xaka Sûriyê de dikin. Hemî hewlên xwe didin parastina rejimê bikin, da ku bimîne desthilat. Destê wan di kuştina Sûriyan de heye. Amerîka û İsraîl herdem radgînin. Ew hebûna Îranê di Sûriyê de qebûl nakin. İsraîl her dem û demekê wan bi êrişên asmanî armanc dike û bi eşkere radgîne. Hebûna Îranê li Sûriyê gef û metirsiyeke li ser ewlehiya İsraîlê û ew ê bi hemû karînên xwe wan armanc bikin.